Ji Şehbayê silav û rêz temaşvanên me yî hêja û bi rûmet û bi taybet temaşvanên bernama Dengê Şehbayê li her cih û devera wî lê dibînin ji bo we silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya Dengê Şehbayê dîsa mêvanên mala we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser Peymana Lozanê rawestin. Wek tê zanîn di 24 ê Tîrmeha sala 1923 de Peymana Lozanê hatiye îmzekirin. Gelo naveroka Peymana Lozanê çi ye? Peymana Lozanê kê îmze kiriye, di navbera kê de bî? Armanca sereke ji Peymana Lozanê çi ye? Bandora Peymana Lozanê li ser gelên herêmê û bi taybet li ser gelê Kurd çi bûn? Li aliyê din divê çi bê kirin da ku Peymana Lozanê were rawestandin hem ji milên partiya ve, Partiyên Demokrat û hem jî ji milê gel ve ev mijar û gelek mijarên din girêdayî Peymana Lozanê em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftugo bikin, temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê berê ku em dest bi diyaloga xwe bikin em ê mêvanên xwe ve bidin nasîn. Îro li gel me du mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvanê me yê yekemîn birêz Xelîl Reşo, Berpirsê Partiya Koalizisyona Niştimanî ya Demokratîk a Sûrî li Şehbayê Birêz Xelîl Hûn bi xêr hatine. Her wiha mîvanê me yê duyemîn Birêz Mihemed Beyrem ew jî berpirsê Partiya Sûriya Pêşerojê li Şehbayê Birêz Mihemed Hûn jî bi xêr hatine. Beriya her tiştî em di meha Tîrmehê de ne. Meha Tîrmehê wek tê zanîn hem berxwedaniya zîndana hem jî şoreşa nozdehê Tîrmehê tê de hatiye qewimandin. Destpêkê de em berxwedaniya zîndana jî silav dikin. Her wiha em şoreşa nozdehê Tîrmehê hem li temaşvanên xwe yê hêja û ezîz hem jî li mêvanên xwe pîroz dikin. Em ê diyaloga xwe ji gel Birêz Mihemed de dest pê bikin. Birêz Mihemed niha wek tê zanîn Di 24 ê Tîrmeya sala 1923 de Peymana Lozanê hatiye îmzekirin. Gelo Peymana Lozanê di wê demê de demê hatiye îmzekirin navaroka wê çi ye, armanca sereke yanê ji peymanê çi ye? Her wiha Lozan yanê Peymana Lozanê tê çi wateyê? Çima Peymana Lozanê? Kerem bikin. Serî de mamoste spasiyê te û hemûyî hevalên hazir û spasiye komîteyê ê ku dibin alîkar ji bo avakirinê bernamakê bi vê rengê Denga Şehba û silavet me ji hemûyî temeşevanan re hene û ji miletî me yê Kurd li çar parçeyê welêt û dervayî welêt. Rast e tu dibêjê meha Tîrmêhê mehakî pir girîng e. Ji bo gelê me yê Kurd bi rastî di vê mehê de me hin qehremaniyê, mehê berxwedaniyê, mehê fêdekariyê, mehê rêyê çirûska azadiyê ku di nozdehê tîrmêhê de derketiye heva giştî ciyê hurmetê û ciyê qudretê ye. Nuqte duyemîn bi rastî em bejnê xwe di rêyê temeşva di rêyê televîzyona Rojava TV re em bejna xwe ditewînin li bera li hemberî hemû şehîdên tevgera hemû şehîdên tevgerên azadiyê hemû şehîdên şoreşa nozdehê Tîrmehê û şoreşên yê ku berxwe didê heya niha û hatibî yanî şoreşa nozdehê Tîrmehê serrastkirina şoreşa yê ku 2021 li Der'a dest pê kiriye. Niha derbarê pirsê ku mamoste Heger ku em bixwazin hinkî Lozanê nas bikin yan jî naverokê Lozanê em nas bikin, pêwîst e hinkî ku em berî Lozanê jî hinkî biaxivin. Ji ber ku di Lozanê de hat çewsandin tiştî ku hatî misogerkirin di hundirê Sîverê de. Ji ber ku dewleta Osmanli di wê demê de Împaratora Osmanli yê ku hemû dewletên Ereb Di bin serweriyê wê de di hakimiyetê wî de bî. Dewleta Yunan qismik jê, dewleta Qubrusê qismik ji wê, dewleta Bulgarya û Albanya va hemû dewletna di wê demê de giştî di bin serweriya û seytara dewleta Osmanli bî, împaratorê Osmanli de bî. Osmanli piştî 400 sal. Yanê di gişt merhelakê zeîftiyê û lawaztiyê de orta jiyan dike. Di hundir vê zeîftiyê û lawaztiyê de ku jiyan dikir, dewletin nû, dewletin bi hêzikî, bi fekrekê, bi felsefakî nû li hundirî Ewropê derketin. Û di hundirî navberê we her du dewletina de şerekî bi sedsala hebî. Yanê dewleta Fransiz û dewleta Îngilîz. Hev her du dewletna li hundirî yanê qara ecûz, qara yanê Ewropî di hundirî wir de ne yanê wan şerenkî wan pir dijwar bi sala dirêj dikirin. Wan dîtin yanê pêwîstîkî wan ku va şera were çewsandin di navberê we her du aliya de em bervî xwe bi milê şerqê din yanê Rojhilata Navîn din. Di hundirî Rojhilata Navîn de va Împaratorî Osman Osmane piştî 400 sal, 450 salî yanê gişt merhelakî yanê zeîftiyê û lawazbûnê. Li ser vê esasê yanê derbasî hundirî şerqê dibin, Rojhilata Navîn dibin û mîrasa Osmanli di navber hev de tê parvekirin. Lê em dibên di wê demê de di demê zeîftiyê de Di hundirî Bakurê Kurdistanê de pir êlin, eşîrin Kurda mezin hebîn, qebîlin Kurda mezin hebîn, yanê gihîştibîn merhelakî serbixwe jiyan dikirin. Di hundirî Bakurê Kurdistanê de. Demê ku hev her du dewletna hatin, yanê pêwîst bî bi wan ku di cih de xwe bigirin, têkiliyê di navberê wan û eşîrê Kurda jî werê dîndin. Têkiliyê di navberê wan û xelkên yê ku di hundirî Împaratorî Osmanî siyê wan de jiyan dikin, têkiliyê wan re çêkiribidin. Hev têkiliyê hatin dîndin. Yek ê duyemîn wan yanê dîtin heger ku Împaratorî Osmanî were parvekirin, were parçekirin fe pêwîst e mafê va miletî, miletî ku di hundirî Osmanî de jiyan dike, mafê va miletna hinkî were misûkerkirin. Tabê berî wê Seykes Bîko bî. 2016 di 1920 de bîsta de dihî tebaxê Luzan belê sîfer hat lidarxistin. Demê ku sîfer hat lidarxistin dewletin ecnebî vê ku niha me çêrê kirine pêwîst dîn mafê va hin miletna di hundirî yanê jiyanekî serbixwe jiyan bikin di hundir xaka ser xaka xwe de va hat misûkerkirin yanê. Di wê misûkerkirinê de bi rastî di madda xwe yê 61, 62, 63 heya 63 di hundirî wê di hundirî wê de hat misûkerkirin mafê gelê Kurd, mafê gelê Ermen yanê hev gelna gerek jiyanekî serbixwe li ser xaka xwe jiyan bikin. Tabî eyne di wê fetrê de, eyne di wê demê de têkiliyên çi bi rengî têkiliyên yanê Îngilîz Yanê bi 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 xelkê Kurd re hebî, miletê Kurd re hebî, eyne di wê demê de jî ê têkilîn dewleta Îngilîz bi Mistefa Kemal Atatürk yê ku wê demê serkêşî dikir bi cemîk navîgên Cemî Tirkî El Fetat. Yanê cimeya yanê grûpa ê ciwana ê ku Tirkî derdikefê. Têkilîn wan pir xweş bi wî re wetin dîndin. Li ser wê esasê Yanî dewleta û dewleta Îngilîz her du têkilî çêkirin. Bi miletî Kurd re çêdikir yek jî û bi Mistefa Kemal Atatürk re çêdikir. Hev têkilîna tema wextê ku tê çêkirin hedefê wê ji bê ji vê têkiliyê Îngilîz yanî ku kanibê 100 sal din, 200 sal din, 300 sal din yanî hew jî yanî vê re bên îstemar el hedîs. Yanî îstemarkî aborî bê yanî îqtîsa yanî îstemarkî îqtîsadî bê di hundir mentîqê de ciyê xwe bigire û ji cih ji mentîqê dernekefêne. Li ser vê esê yanî li her yaliya têkelî têkilî hat çêkirin. Lê ema yanî di 20 1920 heya 1923 di îtîfaqê Lozanê de yanî tiştî ku Kurda di hundirî Sîferê de misûker kiribûn û bi dest xwe ve hanîbûn, têkiliyên Îngilîz bi Mistefa Kemal Atatürk re û demê ku hewna hat xurtkirin û esasen ji wir hat çêkirin, li ser vê esasê di Îtîfaqa Lozanê de li bajarê Swêsreyê tiştî ku hatî misûkerkirin di hundir Lozanê de hat çewsandin. Dîrekmen. Nehiştin ku wa mafê Kurda werê yanê tespît kirin. Tabî va tişta tê çi maneyê ne? Tê mana çewsandinê gela ye, çewsandinê hemûyî pêkhatiyên yên ku di Tirkiyê de jiyan dikin yan jî yên ku di bin serweriyê dewleta Osmanlı de jiyan dikirin. Ew wê demê. Va jî bi vê rengê yanê van jî bi vê rengê yanê Tirka jî di wê demê de heya demê ku niha sedsala xwe bi vê rengê derbas kir. Yanê niha em di 2023 de ne. Em ber ve sedsala arta rojê dawiyê ji sedsala yekemîn ser Lozanê re em nêzîkê dibin, di balê xwe dê eyne hew sîstema, eyne wa hişmendiya heya niha heye. Dewleta Tirk di gûna yanê di di gûnê vê demê niha de bi rêya Recep Tayyip Erdogan hew jî eyne niha dixwazê. Dixwazê sedsalkî ni lê ema nav ne Lozan bê belkim navkî din bê, bi rengekî din bê, bi şêwazkî din bê lê ema di cewher de, di fikir de, di felsefe de eyne hew tişta werê domandin werê berdewam kirin. Belê. Baş e. Em ê werin gel Birêz Xelîl. Birêz Xelîl niha te dî Birêz Mihemed jî qalê kirî. Bêguman di wê demê de şerê cîhanê yê yekemîn 1914 heta 1918 de ew çar sala tê de qewimî te dî di encamê de jî Împaratoriya Osmanli dişkê Kê qezenc dike di wê demê de? Fransa û Brîtanya qezenc dikin. Bêguman tehelûfa Osmanli bi Almanan re wê demê dişkê. Yanî du welat tehelûf li alî din Fransa di bin denetima Fransa û Brîtanya de ew qezenc dikin. Di wê demê de jî te dî ev tê lidarxistin yanî weresa Osmanli got tê de peymana Lozanê û weresa Osmanli bê. Ê niha di wê demê de Yanê ev peymana Lozanê çi pêwîstî wê hebî? Te dî birêz Mihemed jî qalê kirî di sê ver de yanê mafê Kurda, gelê Kurd û gelê Ermen hatiye misokerkirin. Mafê wan hatiye naskirin, çarenûsa wan hatiye diyarkirin. Îşte ew ê jî bibin xwedî dewlet, ew ê jî bibin xwedî maf hatiye naskirin. Lê ema di Lozanê de ev wek dibêjî tê berovajîkirin. Ê di wê demê de çi bî yanê? Her wiha di peymana Lozanê di navberê kê de bî û ê din jî peyman çima hat îmzekirin? Em jî bi xêrhatina we dikin û qenala we dikin û temaşevanê we dikin. Bi rastî jî yanî Lozan gor em dixwînin û em dibînin yanî di bin yanî Di wê tarîxê de yanî zati Brîtanya dinyê bi rê ve dibe yanî hew Fransa jî bê re. Wek mamoste hewl da jî berî wê Seykê Spîko yanî Rojhilata Navîn bi pêlan bi pêlan hata çêkirin heta gişta Lozanê yanî. Lozan Di wir de nat ser mesela Kurdî û Ermeni rast mafê wan tê de hebî. Yanî çima ew di sê verê de hebî çima di Lozan de tinebî. Em tiştekî berçav bibin yanî di tarîxa xwe de wek gelê Kurd yanî tim û daîm yanî em bi xwe bînin kurmê darê yanî eva cizikî me yê esasî ye. Di Lozan hat avakirin dîsa yanî bi zanebûn Kurd ji meselê hatin derxistin bi destê Kurda. Di wê tarîxê de yanî hûn zanin Esmet Înûnû hebî yanî alîkarê Mistefa Kemal bî ji ber bercewndê xwe û şexsî yanî van xusîsiyetên di me Kurda de hene. Va jî zatê Mistefa Kemal jî bi xwe re kar anîn. Berî Mistefa Kemal Înûnû got em bi va hikûmetê heyî razî ne em dewleta Tirk hazir heyî razî ne. Sîvir hat mehandin. Yanî Kurda bi xwe yanî bi destê Kurda hat jêderkirin. Ji ber vê jî na wek mamosta jî xiya kirî yanî tarîx xwe dubare dike yanî niha Erdogan zate ew jî ji vir de dikişe. Lê di piştî meselê Lozan piştî Kurd hatin zulmandin pir şoreş hatin derxistin yanî şoreşa Şêx Seîd yanî gelê Kurd li hember va zanî inî li dervayî ew ê man. Ê di bin navê çi de yanî va şoreşna hatin tineykirin dîsa bi destê Kurda bî. Di wê tarîxê de Mistefa Kemal digotin çi? Digotin îşte we dît me dewletek Elmanî ava kiriye. Dewleta hev nadixwazin dewleta yanî îslamî ji carek din vegerînin. Ji ber wê jî yanî bi rastî kes digot îşte mesela yanî hev nadixwazin dewletekî îslamî ava bikin wek Şêx Seîd, wek Elî Riza. Gelê Kurd di vê niqtena de yanî me em li derve man û bi rastî jî îro berjewendî. Li siyaseta Brîtanya ku di wê demê de bimeşînê bişopanda. Eynî tarîx xwe dubare dikin. Navka jî eynî wan e. Niha meselen şoreşa gelê Kurd, niha meselen hir û binir dîsa ed wek Înînû û wek Hesen Xêrî vê re mezin dibe yanî. Lê bes A va şoreşa me hey niha merhela niha de yanî gelê Kurd bi rast hir û me nikanî bi zimanê xwe bixwenda yanî em me nikanî mafê xwe bi dest xista. Lê em li hember vê îtîfaqê me sere hilda û heta niha jî berdewam dike. Lê gelê ereb jî em ji bîr nekin hat perçekirin di îtîfaqa Sykes Picot de siyaseta ferq test dimeşandin îrada gelê Rojhilata Navîn giştî kirin dest xwe. Qeraratê wê hemû gî kirin dest xwe. Çend seroketê xwe dînan ser wê ema ji wan re dişixulin gor berjewendiyê wan lê ema îrada gelê Rojhilata Navîn bi giştî Nahir û alem bi rêve dibin. Eksî niha wan di sala çenda de xwe kirin yek wek niha vala wan ser ziman. Yanî bû qara ecûzê, qara ecûzê ji bo çi bû qara ecûzê? Hingî hevdu kuştin û hevdu talan kirin wek niha tiştê heye em naka dikin. Niha wek hir û şoreşa meselen navlêkirin Rebî el Erebî û li vir niha Sûriyê em di Sûriyê de ne. Sûriyê kî li kê dixe? Birok birêk dikuje, em ereb ereb dikuje, kî kî îstîfadê dibîne. Di wê tarîxê de jî eynî nefs dîrok bi vî rengî bî. Çî kirin? Yanî gelê Sû gelê ereb kirin 24 parçe, gelê kurd kirin hîn esîrê bin destê van. Nixtak din jî em ji bîr nekin. Daxê dibîn îslametî îşte kurd dixwazin bi tiştekî bi navê îslametî ji şoreşekê ava bikin, wê çaxna yanî wek Brîtanya, wek Fransa, wek dewletê derve Kînikî hîn ji Selahedîn Eyûbî de li ser Kurda jî vê nextê ji bîr nakin. Dijmin yanî dijminê li hemberî xwe baş nas dike. We dît di guna Selahedîn Eyûbî de yanî li hember Selîmîn û şer kir. Lê van ji bîr nekir. Em wek Kurd me ji xwe re nekir me giştî kir. Di wê merhelê de dewleta qewmî tune bîn me ji bi navê dîn kir. Ê di Lozanê de jî eyn wek horof karên gok binirin got îşte hemna Kurd in dixwazin bi navî îslametê re bibin û hîn zanin meşrûyê we gê li erdê xin eger demî pişin. Yanî dikarî Mistefa Kemal Atatürk dikarî bi wê propagandê bilîzê û Brîtanya qenaet bike. Qenaet kir. Ne bike. Qenaet kir. Ewropa giya qenaet kir. Li wê demê çima Kurdan nikanî xwe bigihan da cihê biryarê yan di wê demê de? İşte ev nixte niha me ku yanî di tarîxa me de niha pir kes eşîre di wê merhelê de eşîre hebîn yanî eşîre ji bo berjewendiyê xwe niha ku dîsa tarîx dubare dike ji bo eşîrê xwe ji bo ew ê Kurda gî dikin qurban ji bo berjewendiyê xwe ji bo ne Kurd tenê wene ne Rojhilata Navîn bi giştî weye niha serokê Ereb li ser kursiyê rûniştin da nayên. Yanî em gî ketin wê qalibî di Rojhilata Navîn de niha binir yanî îrada gelê Rojhilata Navîn bi giştî tune ye. Lê ema Gotin, Rast e niha di sîvir de gotin meselê eqeliya çi ew hene gî hemû mafê xwe bibin. Em nekirin eqeliyata. Lenî ji ber Kurd ne eqeliyat e. Niha hero di hundir Tirkiyê de yanî bêtirî Tirkan Kurd e. Nabin eqeliyê. Çi kirin eqeliyê? Edyan anîn meydanê. Nav Ermen kirin eqeliyê û kirin navê dîn ji ber wê yanî mafê wan danê. Ema em Kurd ne eqeliyê ne. Yanî Kurd bi xwe ne eqeliyê ne. Em bi Kurd di wê dîrokê de wek îşte na me got Esmet Înînû wek û bi hezar jî wekê wa em tiştekî tê bîra me mamoste. Mistefa Kemal di wê tarîxê de bi we rengî serket. Eynî niha Erdogan em dinirin eynî bi wê rêkê jî gava da vê. Di wê dîrokê de zate Mistefa Kemal înî nû dabî kêla xwe, Fewzî Çeqmaq yanî eşîrê di Kurda kî dabîn kêla xwe digot Kurd ev in, em vanê dirabînin bi navê dîn dixwazin yanî dewleta Elmanî qebîl nakin. Niha Erdogan dibî çi? Erdogan niha Hakan Fîdan binir, Şimşek binir yanî heta misteşarê wî binir dibî ev na Kurd in ya ew ji min pirtir birin ya em Kurd birê ev in bes em vanê din îşte terorîst in naxwazin em bi hev dirabîjin. Yanî dîrok xwe dubare dike. Hîn ji wê bêtir jî niha mesela Lozanê 2006 Erdogan gotinekê dike. Dibî Lozan îtîfaqa tu çêkirin em tê de hatine zulmandin. Em tê de hatine zulmandin. Dibî yanî niha bi ay Erdogan bê niha Mûsil, Heleb yanî Başûrê Kurdistanê eva hemû gî Osmanliyê. Bakurê Sûriyê û Bakurê Iraqê. Hîn ji wê bêtir jî yanî berî vê jî we didît digot Xelîj el Erebî û işte Osmanlî ye vê derê ê me ye yanî heta digot Misirê ê me ye heta digot Lîbya ê me ye heta yanî li ku derê Osmanlî kirî digot hevna giştik mîrasê me ne ê me ne. Lê bêtir li ser yanî niha başûrê Sûriyê meselen Sûriyê işte niha meselen divî 550,000 kîlometr gerek eva ê Osmanli be yanî. Ew jî dibê ji te ji Cebel Kura de ji Lotixê de dibe derê heta Helebê heta hetanî diginî Mûsilê yanî eva dibê ê me. Lê di tarîxa ewê de di Lozan de 23 a 24 a îtîfaqek hat çêkirin di Îstenbulê de di navberê Frans û Îngilîz û Tirkan Mistefa Kemal de. Got tê ewê îmze bike yanî xêr be re tê Mûsilê di wê esnê de pir in. Yanî ev jî hatine vê nadin nedan Tirkî. Li ser îmze kirî Mistefa Kemal înî di 2024 de li ser îmze kir înî Mûsil bibe ê Iraqê. Hetanî 25 salan. Yanî bibe ê Iraqê. Ema çi kirin di wê çaxê di wê îtifaqa 2024 a parîkî xistokî ji serî sedî dehe çi xêr bêro tê Mûsilê hebin ê Tirkiyê bin û muqabîlê wê çaxna milyonek perê Îngilîz perê yanî hev li ser îmze kir tenezul kir. Lê ema mixabin hêro Erdogan dubare dike yanî yanî îtîfaq yanî û meselê Lozan û meselê Sykes bî ku mamoste Lozan di wê esnê de yanî dîsa pir baqil lîstin yanî vekirî hiştin çima vekirî hiştin got vat sedsalî em ê bi va rengî bimeşîne eger îdare baş meşî meşî nemeşî wê çaxna karinî din em ê bikin yanî wek niha di rojhilata navîn de tê çêkirin yanî hesabê van dikir yanî va şoreşa nozdî mehê me ser dengirî û nav lê kirin bihara ereba yanî dawiya sekî spî ku hat tinekirin yanî hat rakirin Lozan vekirî ma îşte ji sekî spî ku ê werin Lozan yanî mesela bi çi rengî mixetetê wan çin a niha hûn dinirin. Niha meşrûê yanî niha tê meşandin dixwazin niha hîn dewletê hey jî pari pari bikin. Pare pare bikin. Ji ber ne bes dewletek tenê di Lozan de bû. Yanî helîfê wan jî hene. Yanî hûn zanin Îtalya di wê çaxna di mesele pare pare di van giştika de de. Eynî niha jî niha tehalûf duwelî. Eynî niha yanî niha wê çaxna meselen Îngilîz û Frans bî niha bî tehalûf duwelî. Em çi ji vên dixwazin nas bikin? Alemê xwe kir yek We me wek me anî ser ziman di herba alemê yekê û dudiyê hevdu kuştin hevdu tiney kirin te dî li dawiyê de bi çi rengî xort bîn 49 de 45 49 de yanî piştî herba alemê dudiyê xwe kirin yek Îttîhada Ewropî çêkirin NATO çêkirin û hêdî hêdî te dî Hilf Warsaw wê çixna li hemberê hebî Hilf Warsaw hilweşandin û niha bîn diktator bîn li ser dinyayê yanî dibê emin. Belê, baş e. Em herin gel Birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha tedî ferq heye di navbera peyman û her wiha di navbera rêkeftin yanî muahedê û îtîfaqiyê. Tedî yanî çima nav lê kirin ê Lozanê nav lê kirin muahedê nav lê nekirin îtîfaqiyê. Ew yek, yê din jî di wê demê de tedî Birêz Xelîl jî got, Mistefa Kemal Atatürk xwe got cihê biryarê ew jî Brîtanî bîn wê demê de gotin îşte we xwe Osmanli hilweşand. Ev jî dixwazin ji nû ve dewletekî Îslamî radîkal ava bikin, ez jî dixwazim dewletekî ilmanî ava bikim. Ev jî dibin astengî. Yanî çima wê demê Kurdan nikanî wê rola bilîsta di wê demê de, esbabê wê çi bîn? Rast e mamoste. Niha ka destpêkê em li navberê muahede û îtîfaqê dîn ke em li ser biskirin. Niha îtîfaqê demê ku tê çêkirin navberê du hêza de tê çêkirin. Heva her du hêzê li hevde dikin û piştî wê çûn data biryarin ji wê îtîfaqê derkefin orta li ser wê tê meşandin. Her dik di ciyê hêzê de ne. Ciyê hêzê ne. Di her dik ciyê hêzê de ne û di hundirî wê de jî yanê her dik îltîzam dikin. Yanê girêdanek tê çêkirin bi we tiştî ku li hev hatî kirin di hundirî wê îtîfaqê de. Û berjewendiyê wan hemûyê jî dimeşe. Erê berjewendiyê wan her du aliyê tê de heye û ji ber ku eslan di hew îtîfaqê hatî çêkirin ji bo parastinê berjewendiyê her du we alî na ê ku her du bi hêz. Du alî dibin, sê alî dibin. Mişkile nîne yani. Ema muahede, muahede yani bi erebî hunake teahud. Hunake teahud. Yani însan hene sûz didê, sûz didê va karî pêk bînê. Sûz didê ku vê karî pêk bînê. Ema hûnandinê wê karî, pêkanînê wî karî li hember wê rê û rêbaz in, şert û şurût in tê dînandin ku heta hew kesayeta yanê va sûzna bi cihûnê werê. Va tiştî ku hatî misûkerkirin yan jî hatî ku tespît kirin ku werê misûkerkirin yanê werê tenfîz kirin. Hev tiştî di navberê vana herdika de. Ema yalî din rewşê xelkê Kurd, gelê Kurd di wê demê de yanê rewşê Kurda çi bî? Xêrê Kurd negihiştin wê astê ku wekî ku hermî xelk gihiştînî ye. Weletin. Belê birêz Mihemed biborîne em en ser wê niha te dî we qalê kirê ferq û cudayîya di navbera îtîfaqî û muahedê de ji ber vê yekê nav lê kirin muahedet lazim. Ji ber ku Osmanli hildiweşê dewleta Tirk teahud dide. Dibê ez ê wisa wisa bimeşînim. Li hemberî du Fransa û Brîtanya ne wisa? Belê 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 belê. Erê erê na bi rengê. Niha Kî te dî dayî der winda kiriye di şerê cîhanê de Duwelên Hulefe bi ser ketine. Rast e. Ji bo wê jî yanê ji ber ku dewleta Tirk yanê Osmanli Yanî dewleta Tirk mîrasa Osmanlî ye. Di demê ku îtîfaqa Loza Sîvir û Lozan vê yanî hatî kirin, di wê demê de dewleta Tirk yanî fetat bî, çûçik bî. Yanî nine digînî, nine xwe ser xwe disekinî. Dewletekî nû hatiye Nû hatî avakirin. Ê eyne di wê demê de jî hev îtîfaqê hat çêkirin ya jî va muaheda ku hat çêkirin ji ber ku zanin demê pêş de hev Dewleta hev mile yenê va dewleta di wê zeeftiyê xwe de namînê ê xurt bibê. Ji ber ku mîrasa Osmanlî ye. Mîrasa Osmanlî ê ku 400 sal hukum kiriye sedî sed di wê deraqê zeeftiyê de namînê. Ji ber wê de jî niha em dibêjin yanê di Sîverê de misûkerkirina mafa Kurda hat çêkirin, di Lozanê de hew mafa hat çewsandin. Belê. A, ji bo vê jî yanî ji bo vê jî wan baş nas kirin etma, etma hişmendiyê yanî kesin yanî Tirkî yanî hişmandiya dewleta Tirk yanî xweş di wê baweriyê de ne yanî dewleta Tirk di vê sînorê ku muahede ser hatî çêkirin di wir de nas kinê. Yanî ê xwe berfere bike, ê êrîşa çêkiri bidê, ê perça dagirker bike wekî ku niha dagirker kiriye. Mîsalên ser vê na di sû niha de Lîwa Skenderon bir. Sûriyê qetan. E duyemîn di 73 74 de Qubros hat bir. Û piştî wê salî nûdî û nûdiyeka nû dudiya heya ku em digihînin vê demê çêl nuqteyê xwe yê eskerî di hundirî Başûrê Kurdistanê de ava kir. 2018, 2019 derbasî Rojavayê Kurdistanê bî nuqte ne tespît kirin. Feîzen yanê dewleta Tirk eyne niha di gunê Erdogan de wa muahedê yanê dineqdînê. 15 de jî Idlibê ew tedî Giştî Ezazê giştî tevayê. giştî. Nam mamoste Xelîl nuqtak balê min kişand yanê bi rast e 2017 demê ku Erdogan yanê di hundirî civîna xwe yî berfere de dibê di Lozanê de em wek Tirk em hatin zulmandin. Ji ber ku çû vê gotinê dike xwesteka we mîsaqa milî ye. Xwesteka we mîsaqa milî ye. Mîsaqa milî jî heye demê niha her du wîlayetin, her sî wîlayetin Kerkûk û Mûsil û Helebê ve heya niha mîzeniyê wan di demê ku Tirka ser her ser salê her ser serî salê mîzîniyê xwe çêdike yanî wereqkî Tirk dike mîzîniyê vê her di her sê wîlayetina. Ê demek tê çi wate? Tê wata dewleta Tirk heya niha di wê hêşmendiyê ku hev her sê wîlayet jê re vegerin yanî. Heva ji bo vê. Ji bo vê jî dewletin wê demê de muahede li ser Tirka hat çêkirin ku Tirk multezim be bi vî tiştî. Yek. Duyemîn, muahedê ku hatî çêkirin dewleta Tirk xêr û bêrê ê di hundirî avê de netê derxistin. Ema ji va çar sala û virda de Erdogan dîrekmen û îşk aşkere yanê mesela avê yanê derdixê meydanê, xêr û bêrê di hundir avê derdixê meydanê û sînorê di avê di navberê xwe û dewleta Îsraîl û dewletên derdorî xwe de derdixê meydanê aşkere pê dendikê yanê. Belê, demekî bi wê demê tê ku bi wek dibê bi şert û mercên Peymana Lozanê esas nagire ji xwe. Nagire na, dewleta Tirk ji xwe re esas nagire. Yanê bi taybet bi taybet Erdogan û miletê ku vê re kesê ku vê re wê tiştî ji xwe re nagire yanê. Dîrek me nagire. Yani niha mesela em bên me pişte Di demê ku di sala 1920 23 de di hundirî vê sê salan de yanê di wê demê de Hesen Xeyrî derket meydanê. Hesen Xeyrî hew însankî Kurd e, nasnamakî wî Kurdî heye. Xelkî însankî bêliyê di hundirî xelkê xwe Kurda de, di hundirî Kurdistanê de. Ê demê ku yanê Kemal Atatürk tê nîqaşkirin, dibe bi cilî Kurdî derbasî hundir Berlemanê Ewropê be ya jî hundir derbasî hundir Ewropê be û bêje em Kurd û Tirk her dik di hundir siya vê alê de em jiyan dikin û pirsgirêk bi me re nîne. Lê demê ku vedigerê yanê misûker Lozen tê misûkerkirin, Sîver tê çewsandin, wê demê yanê Hesen Xeyrî gotinkî wî baş heye. Dibê yanî dibê dibê demê ku ez mirim min li ser çot rê kê veşêrin yanî werê oxir kirin werê yanî tirba wî. Belê. Û her kesî çû hat mila yanî yanî li şûrkî me Kurda Efrînê mila tif ser gundikê yanî tif ser tilbê min tilbê tirbê min kin. Belê. A niha em pirskê ji xwe bikin. Heqan Fîdan, Mihemed Şîmşek, Cewdet Yilmaz û hemûy kesên ê govere jiyan dikin tirbê wekê li ku bê vê neqlê. Belê. Tirbê wekê li ku bê, wînkê li çatrêka dînin, wînkê li serî çiya dînin, wînkê li geliyê newala dînin, wînkê li ku dînin tirbê dixwe. Menê ku ev însanê Kurd, keç û xurtê di me, yên ku bi hezara fêdakartî kirine, yên ku bi hezara can û cîger fêdayî vî welatî kirine, yanê bi 100% xwînê van ê tim û tim we muhasebê, muhasebê ji we bixwezê. Tirbe wer ku derê bin yanê. Wî li ku bisekinin yanê. Yanê heva yek ji va tiştina Memoste Mihemed, yek ji va tiştê dê ku balê me re pir dikişînê. Yema ema tiştê din yanê xêşt yanê xêr e. Miletî me Kurd di wê demê de Belê. yanê di wê rewşê de bî. Ew şert û mer ji xwe re esas negirt, ji xwe re qet. Yanê yanê di wê demê de pirsgirêkên me pirsgirêkên me Kurda hebî. Yanê pirsgirêkên me Kurda em kanin di sê beşa de yanê hûnin ser hev. Eynî di wê demê de serokekî Kurda yanê berpirsyarekî berpirsyarekî Kurda bi navê wetenî tune bî, bi navê eşîrtî û qebîltî hebî. Bi navî ûl hebî, bi navî dîn hebî. Yanê kesî Kurd ku nebe rêvebertiyê va şoreşê ya rêvebertiyê vê miletî bike, yanê bi rastî tune bî. Şêx Şêx Seîd Riza rabî, Şêx Şêx Seîd bî, Seyîd Riza bî û hemû kesên ku rabîne. Hesen Nûrî Paşa. Hesen Nûrî Paşa her kesayetnayê ku rabîne, yanê bi navê eşîrtiyê, bi navê qebîltiyê, bi navê ûl rabîn. Wek tepkî serhildan. E, erê, yek. Ê duyemîn, di wê demê de artêşkî Kurda ser bi ser, yanê Bakurê Kurdistanê artêşkî wê tune bî. Yanê bi ruxm jî, yanê eynê wê demê de jî wa derfetê avakirinekê artêşkî Kurdî hebî. Ji ber ku em dibêjin dewleta Osmanli di sedsala xwe yê dawiyê de yanê, yanê di 1816 heta 1916 yanê merhelakî zeîfî ye, zeîftiyê bî. Kurd pir îmara Kurda hatin çêkirin û Kurd xwe xwe bi rêva dibir. Yanê Kurda kanî di wê demê de li hev bicivîna bi çi rengî kewayê hesinkar Kurd berî mîladê kirin yek, seroketiyê yanê bi fikr û felsefa Rêber Rêberê me yê netewî Rêber Abdullah Ocalan yanê em kirin yek di bin siya durişma netewe demokratîk û kar xebatê çêkirin yanê rêveberid me yê Kurda wê demê kanî va tişta bikirina. Hev yek yê du du ê siyemîn felsefetkî ku em li ser bimeşin tune bî. Felsefeta me eşîrtî bî qebiltî bî ya olî bî proja me tune bî. Heta nikanî proja netewî a ku wê demê de wê belav bibo li cîhanê, te dît sey kes bî ku da nikanî li ser wê jî bimeşana. Eyne wina rast e. Ema niha piştî wê sed salî. Yanî em derbas 2023 dibin, em 2021 dibin, dew du dibin. Projak derket meydanê. Hev proja, projakî netewî ye yanî bi kul mene l-kelîmê. Hêzikî me heye, hêza YPG, YPJ, hêzikî me heye, hêza gerîlla, Hêzkî me heye, şer dike, xebat dike, ne bi navê parikî ji Kurdistanê, ne bi navê Başûrî Kurdistanê yan jî Bakurî Kurdistanê, na bi navê çar parçeyê Kurdistanê şer û xebat dike. Projak me heye, proja netewe demokratîk e. Em parçebînê naxwazin. Em biratiyê dixwazin. Belê. Ji bo herêmê tevahî ye. Ji bo herêmê tevahî ye. Belê. Başqetirî wê hîro serokekî me heye. Em dewê demê de Yanî bi rastî em dibêjin em bê serok bîn. Ema niha serok kîme ye? Rêbera me yê netewî, rêbera me yê giştî. A niha rêbera kewn e. Rêbera gerdûnê giştî ye. Hew jî rêber Apo ye. Yanî hev her sê tiştna yanî bi rastî balê me di wê demê de kişand û niha jî dikişînê. Yanî Kurd yanî pir caran em di navberê xwe û nefsê xwe de em dif kirin. Yaw Kurd ji bo çi tihana mayî ye? Yanî hêz hêz heye. Bêguman sedemên wê hene. Sedemên wê hene. Ew we gotine ew sedem. Hevna giştî sedemên wê, sedemê vê yanî tinebîne va hêza kurdî, tinebîne va nasnama nasnamakî yanî welatek bi navê kurdî werê we dîndinê. Hev tiştna giştîk sebebê wê tiştî yanî hev nuqta bî yanî. Li ser vê esê jî yanî em dibên yanî Lozan Em çewsandin. Lozan em tineyî kirin. Lozan yanî fermanin bi serî Kurda va hînan. Lozan yê ku Şêx Seîd çewsandiye, lê ku Şêx Seîd bi dar vekiriye. Lozan yê ku Seyid Riza qetil kirine. Lozan Cumhuriyet Ararat ê û çews hilweşandiye. Lozan hemûyî şoreşên Kurda rabîne heva giştîk encamê Lozanê ne li Bakurê Kurdistanê bi tenê. Li Başûrê Kurdistanê, li Rojhilatê Kurdistanê, li hemû devera ji ber ku dewleta Tirk hew rêveberiyê, hew rêveberiyê dagirkerin. Yê Kurdistanê dewleta Tirk rêveberî wan dike. Ji vê nuqtê de yanî pir bi diqet pir bi diqet çêrê dike. Dibê demê ku li Başûrê Kurdistanê 2003 ya yan jî di 1070 de demê ku hukm zatî hat ji Kurda re li Başûrê Kurdistanê em wê kêmasiyê wê şaşbînê em dubare nakin di Rojavayê Kurdistanê de. Di wê di wê di wê fikrê de ye. Di wê proje de ye. Ji bo wê jî dibê yanê dibê sedsala nû ji Lozanê ê bibê sedsala Tirkî. Ji bo wê jî niha dixebitê hîzamkê ava dike, hîzamkê ava dike birayê birayê me yî Tirkman. Birayê birayê me yî Tirkman hîzamkê ava dike di navberê Kurda û di navberê Tirkî. Yanê dijmantîkê di navberê gela de. Navbera Bakur û Rojavayê Kurdistanê de. Erê, dijmantîkê di navberê gela de yanî ava dike, peyda dike. Û hev jî siyaseta dewleta Tirk e, ne ji niha de. Ji 400 sal, 500 sal de. Yanî em kanin bêjin ji roja ku dewleta Tirk Osmanlı yanî hîn çiçik bî û ava bî û heya niha yanî 1290 niha de ava bîye û heya niha dewleta Tirk tim û tim vê projeyê didê pêş. Ferrîq tesod. Xelkê ji xwe re dişuxilînî. Dişuxilînî erê. Belê. Bela bike û seytarê û di bin serwerê te de were dîndin. Belê. Baş e. Em ê werin gel Birêz Xelîl. Birêz Xelîl te dî te jî qalê kirî, Birêz Mihemed jî qalê kirî. Dema di wê demê de wê nû Fransa û Brîtanya herêmê ji nû ve wek dibê rêxistin bikin li gorî berjewendiyên xwe wek dibê rêxistin bikin û tertîb bikin. Wê demê çi dikirin? Ji Tirkan re gotin wek niha we her du qalê kirê mîsaqa milî. Gotin tê ji Mûsilê û Kerkûkê derkevê, ê got ê bav û kalê me ye. Ê got tu dernakevê, şoreşa Şêx Seîd heye, em ê şoreşa Şêx Seîd wek dibê gur bikin, em ê Kurdistanê ava bikin. Yanê çi kirin wê demê Kurd bîn destkê kêrê. Yê din heta got tê ji têkiliyê xwe ji Rûsa jî qut bike. Got Rûs cîranê me ne, ê got tu ji Rûsa qut nakî wê demê dîsa em ê dewleta Kurdî bidin avakirin. Seke di wê qonaxê de çi kî Kurd çi kirin wek ji xwe re şixulandin ji te tê gul mikê tu gul minekê guhdarî minekê ez ê li alternatîfî te Kurdistanê bidim avakirin. Niha li em ê werin ser pirsa xwe ê Di vê çarçovê de te dî wek muneseqiya partiyên siyasî li Şehbayê we panêlek jî li dar xist. Di hundir wê panêlê de wek te dî bandora Lozanê hem li ser gelê herêmê û taybet li ser gelê Kurd çi bî. Birêz Mihemed hinekî anî ziman li ser bandora wê li ser Kurda, ê niha li ser gelê herêmê bi giştî çi ye? Yanî wê demê Lozan demê hatiye avakirin çi bandor wek debê çi tedaiyet û neteycê wê hebîn û heta roja îro yanî. Bi rastî em wek te wenî ser ziman yanî em tarîxên ji hev nikom biqetînin. Niha mesele te cewhera xuya kir yanî niha ger tu vê nekî hazir e bikin ji min re yanî. Di sekî sibî ku da va tiştan bi ci kirin. Yanî niha êdî no ser 22 dewleta ereban em vekirî bêjin yanî. Belê. Yanî bela ne li ser miletê xwe. Ne rêveberê miletê xwe ne, bîne bela. Heqet. Û ji me kurda em jî ji rojhilata navîn in. Lê ema hiro me got naqara ecûzê hiro bî seyd il alem. Yanî rastî gav bi gav gavê xwe dabîn biçi bîn Biçi bîn, eger tu karîkî eksî dijminê xwe nekê, eger tu dijminê xwe jî baş nas nekê û tu gor wê xwe eyar nekê, zate dijmin karê xwe dike û serketî. Ka te çi kirî bil muqabil. Di Rojhilata Navîn de yanî bil bi teybat ser Kurda qetil am tu zanê bi hezara gund û bajarê Kurdan şewitandin. Bi hezar gund û bajarê Kurdan şewitandin. Serokê Kurda her yekî digot ez Kurd im derdikin bi îdam kirin. Yanî ji Şêx Seîd a pê re bigir heta bigihîn Qadî Mihemed û heta bigihîn niha Rêber Apo di hepsê de. Belê. Tamam. Ji ber vê niha eger tu niha va tiştê niha tehcîr dibin, va niha nazihên qebîl dikin, Lijnet Hiqûqi li Însan, Yanî Îtihad li Ewropê, Mehkeme Duweliyê va tiştino gîva qanûnîna çêkirin ji bo xwe pê biparizin ne ji bo gelo pê biparizin. Em vê nextena gerek baş nas bikin. Birêz Xelîl ji bo te dî dema me jî hindik mayî. Niha wek encamê wê li ser bandorê wê li ser gelan. Li ser gelan, ser gelan eger niha vê sînorê hatî çêkirin yanî em bibîn ji bo Kurda tenê niha em bi xwe tenê bifikirin em ê dîsa tê de bifetsin em û dibin. Eger Ereb tenê bifikirin Erebê jî tê de bifetsin. Niha hew ed wekî Erdogan wan gerekê gîndayê jê re tevliheviyê çêkê û jê re bikê em dibînin. Û milyona însan mirine, herbê alemê yekê heto dudê 33 milyon însan hat kuştin wek hev. Yanî dê bîra we di hezar û ez bawer im nûdî de bî, yanî Gondila Reis gotinek aşkere vekirî ke got senixliq fewdel xellaqa fî şerqil ewsat. Yanî we vekirî ku di rojhilatana vîn gihîşte ne ji bo Kurda. Lê em û bedîlê wê çi ye? Yanî tesîra wê ne bes ser li ser niha şoreşa Sûrî em tê de ne. Me Kurd tenê tê de zirar dîye. Hem Ereb ji me pirtir zirar dîye. Tirkman ji me pirtir hemû gelan gî tê de zirar dîye. Kî îstîfade dibînî? Em vê niqteyê nas bikin. Yanî kî bûye destek ji vana re? Kî va tiştî di vir de dilivînê? A niha me îdara zatî, biratiya gelan dayî meydanê, yanî Kurd û Ereb û Aşûr lenî ji ber em ê vê ser vê axê ne. Hiro Emîrka ji çima bi sed hezar kîlometr were vê derê ji me re qanûna dînê ji me re tenzîmê. Rûsya ji bo çi were vê derê, Îran ji bo çi were vê derê, Tirkiye ji bo çi were vê derê û di her cîkî de bi va rengî. Ji ber vê jî niha hiro bedîl gerek e. Bedîl çi ye? Em bibin yek. Mafê min jî heye em bi hezar sala me û Ereb û Tirkman û Ermen û Aşûr me bi hev re cîrantî kiriye. Em ne ji rûda xwedinê vê erdê ne. Lê em û kî ji xwe ditirsê vayê niha meselen va texîrê demografî niha tê çêkirin di Efrîn di di Rojhilata Navîn de gî tê çêkirin dîsa bi destê vanê mixetetê Lozan û mixetetê Seykîs bik dîsa bi destê wan e. Ji ber wana nixta esasî siyaset ferq tesêt bikuj bi ew bike û û warta gavê xwe dîne û hesîra xwe rêxe û tê de rûne. Ev jî niha va şoreşa me yey Lozan jî çirand û hesabê wan gîl nav hev dixist lê bi me gerek e niha Kurd û Ereb û Zaten em ê werin ser wê pirsê niha em ê bipirsin wek wên qalê dikin li hemberî wê dibê çi bê kirin? Li hemberî vê berî her tiştekî demokrata rast em bidin nava birin. Yanî ji bo biborînin birêz Xelîl ji bo ku Lozan tedî sedsaliya xwe temam dibe, sedsaliya yekemîn temam dibe, ji bo ku Lozanek din li ser gelê herêmê û taybet li ser gelê Kurd pêk neyê, yanî dubare nebe, divê çi bê kirin yanî? Me got niha meselen Ewropa tedî herba alemê yekê hevdu talan dikirin, dikuştin, çi kirin li taliyê gihîştin Nijadperestiyê. Li taliyê gihîştin demokratîk xwe ava kirin, mafê giya hevdu qebîl kirin, zanê. Yanî got. Rexnedayîna xwe avakirina Yekîtiya Ewropayê. Maalesef niha em ji rêveberên me yê giştî de yanî şaşbînê te kir li şaşbînê xwe venagerin. Yanî hev niha ew li şaşbîna xwe vegerîn xwe çêkirin. Û rûbîn Seyid el Alem. Em venagerin. Niha êm em li yek ser kursiyê rûniştin ji qeçkiyê qeçkiyê xwe re. Niha mesela îro em vekirî jî bêjin mesela Başûrê Kurdistanê. Niha Kurdistan yanî bes feqet ser malbeta Berezanî ye. Mesûd, serok, ê din nizam wezîrê dîfa, wezîrê daxiliyê, wezîr filan, wer melek filan û filan, wer ê din lawik lawikî wan ê taybe va rengî çi tûnî ka îrada gel te to bî te siyaset ferq xwe meşand, te demokratî ava nekir, te edalet nemeşand. Heger tu karî edalet û exlaq dê tune bî li dawiya te feşil. Gerek em niha va karî dikin bi exlaq bi hezara xwîna xwe ji bo me dan, hêr û va projeya dihatî meydanê gerek em vê kurt bikin û xurt bikin, bedîlê Lozanê ev e. Yanî ji bo şikandina Lozanê divê projeya netewa demokratîk tevayî yekîtiya gelan ava dike, tevayî gelan digire nav xwe, ew alternatîfê wê ji bo dubare nebe. Dibê xwedana îrada xwe, îdara gel. Yanî îşte kurd dibê xwedana îrada na ji me û ereba me û ereba na mesela bi hev çi kirî mîsalek çûçik em bi. Yanî me û ereb û me û tirka bi hev di çi kiriye? Me û tirkmano bi hev di çi kiriye? Me û aşûro bi hev di çi kiriye? Tarîxê de em cîranê hev ne. Kê em hev ana kirin? Niha em hero di Sûriyê de ne. Tu çima bi zimanê min ê lê bixwînim? Kê kê we kirî? Me çi zerarê te dikim eger çi ez zimanê te bixwînim tu zimanê min yanî eger tu zimanê min bixwînî çi zerar me tê de hey? Em vê nexte na gerek çareser bikin. Em em dewleta diqewimî wan ji me re ava kirin. Niha wer dewleta diqewimî eger em rast bibîn yanî hero hero Iraq, hero Misir, hero Libnan, hero Urdun, hero Sûrî ev ne ne ereb in. Dewleta diqewimî wan çêkirin ji ber pê me bilîzin yanî siyaset ferq tesê dimeşînin û li ser gel hakim bikin. Belê baş e. Em herin gel birêz Mihemed. Birêz Mihemed niha tedî wexta me jî ber bi dawîbûnê ve diçe. Niha wek li hemberî peymana Lozanê. Da ku Lozanek din hem bi ser gelê herêmê de û hem jî bi taybet di ser gelê Kurd de da ku gelê Kurd ji vê sedsaliya nû ve jî yanê bêpar nemînin, bêmaf nemînin wek Partiyên siyasî divê çi bikin? Her wiha gelên herêmê û gelê Kurd divê çi bike da ku ev dubare nebe? Û berî wê jî ez ji we bipirsim birêz Mihemed, niha ev peymana Lozanê yanê ti demê wê heye ji kengî heta kengî? Tedî pir cara dibêjin 100 sal e, hinek jî dibêjin bê sînor e. Kerem ke. Niha ji bo Lozan, Lozan bê sînor e mamoste. Heya niha deqê niha Lozan bê sînor e ji ber ku îltîzamek yanê di wê demê de li ser Tirka heye yanê Tirk pê mulzem e yanê va tiştî bimeşînê. Yek ê duyemîn ka ez bes hinkî ez du deqa ji wextê we bibim sabê. Niha îrada gela di şikandina Lozanê de çi bî? Niha gelê Kurd hemûyî pêk hatiye bi taybet gelê Kurd bi rastî ji roja yekem de li hember Lozanê miletî Kurd derket. Serhildana Şêx Seîd, Seyed Riza, Cumhurît Meha Cumhurît Ararat, Ehsen Nûrî Başa hemûyî va kesna şoreşger in, şoreşervan in, hemûyî va kesna yên ku li hemberî vê Lozanê derketine û şerê Lozanê kirine, bi rastî Lozan yanê negihîşt wekî ku wan dixwest dewleta Tirk dixwest. Yanê bi ê wan ba ê wan ba yanê gelê Kurd ê bihata çewsandin yanê navê gelê Kurd ê li dinyê nehatibe hat dîndin yanê. Wê nemaba. Nemaba. Lê ema berva cî wê bî. Li çar parçeyên Kurdistanê piştî Seyki Spîko yanê Kurdistan hat parvekirin li her deverekê yanê şoreş rabî û Rojavayê Kurdistanê ciyê parê perçê herî biçûçik yanê bibî yanê bibî ciyê ku hêzê ji her sê perçên din re û hêz dida û û canê xortê xwe ciwanê xwe keç û xortê xwe fêdayî her sê perça dikin ji bo avakirinê yanê Kurdistanekê serbixwe û azad. Yanê em digînin salê salê di heftê de bi fikr û felsefa Rêber Apo, bi fikr û felsefa netewe demokratîk, bi fikr û felsefa biratiya gela, yanî êgo yanî wekî em dibên erebî dibên mismar fî fî ne'ş el-lozen. Yanî wa mêxê gul tabûtê miriyê ê ê ê ê Lozanê xistiye. Hew mêxa bî bi rastî yanî em dibêjin. Ji ber ku fikra netewe demokratîk biratiya gela derket, yanî dema dema mey ê ku berî berî mîladê Kawayê Hesinkar bi çi rengî hemûyî miletin di wê mentîqê de kirin yek û li hember Eşûr şer kir û bi ser ket, aniha seroketî Rêberê me netewî Rêber Apo, rêberê gerdûnî bi rastî em dibêjin. Yanî hew jî eyne bi wê fikrê, bi wê felsefetê, eyne bi wê rengê. Yanî tu balê xwe didiyê hemûyî milet kirin yek bavra. Yanî hîro em nabêjin va kurd e va ereb e, em dibên em xelkê Rojhilata Navîn in. Lê nate wê manê jî, nate wê manê jî ez ji ji xusisiyetin xwe, ji zimanê xwe, ji dînê xwe, ji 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 her tiştî xwe yî xas ez jê bi dûr kevim. Na! Dibê pir alî, pir rengî û pir xweş û yekbînik tê de heye. Îro em di wê estê de ne, di wê hişmendiyê de ne. Li ser vê esasê şerê ku niha li hember me tê kirin şerkî bê navber e, şerkî wehşî ye. Ji bo vê nuqtê ku dijminî me, dijminî biratiya gela, netewe demokratîk, el-esraniye demokratiye, demokratiya nû ê ku derketiye. Ji bo vê jî yanê di sala 1999 di hundir pêlankî navdewletî seroketê bi dîl hat girtin û teslîmî dewleta Tirka bî wek amanet kir ji bo dewleta Tirk e. Yanê heta dewleta Tirk nikê ku tişkî bi seroketiyê re bike heya ku li kesin yê ku dewletin kûr li wan vedigere heya ku kane bi karekî bike îşkî bike yanî ku nêzîkbînî wan ji seroketiyê re pir bi hesab e pir bi diqet e ji ber ku seroketî di sedsala duyemîn ji Lozanê dibe em ê vergerîn wergerînin em ê bikin sedsala esranî demokratî demokratiya nuh sedsala ku were sedsala gela ye sedsala biratiya gela ye va biratiya gela jî bi rastî jî em niha dibînin. Di hundirî Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Sûriyê de ser bi ser hemûyî pêkhatên Sûriyê bi hev re jiyan dikin û bi hev re diparizin û bi hev re xêr û bêrê wê jî dixwin. Belê. Ji bo vê jî yanê em ê tu der û derfetê nedin dewleta Tirk. Yanê niha rastî jî em dibêjin dewleta Tirk jî hew jî ne di xefiletê de ye. Wek Erdogan bin, kesen derdorî wî bin, yanê di liv û tevgerkî pir mezin de ne. Ji bo proje me yî biratiya gela bişewsînin yan jî ku îmha bikin. Ji bo vê jî yanê em dibên şoreşa nozdehî tîrmê û ku va rojê ku em niha tê de ne, bi rastî şoreşa vejînê ye, şoreşa nû ye. Şoreşekî yanê hemûyî gela cihê xwe tê de girtiye. Şoreşên yê ku emn û emanat û istiqrarî û hîna meydanê û misûker kir va tiştan. Ji ber wê de jî yanê em hîro wek xelkê Kurdî di Şehba de em jiyan dikin, em hatine dûrbêjkirin. Ji va pênc sal in, şeş sal in em di vê dûrpêçkirinê de ne lê ema em bi bîn û bawer in. Ne ku pênc sal in em yanî di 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 dûrpêçkirinê û koçberiyê de bin û deh sal din bin jî bi rastî em ê ber xwe bidin. Ji ber ku me ji wa kehniyê azadiyê yê ku seroketiyê em ji wê kehniyê av dane, bi rastî em ji wê kehniyê avê vedixin bi ti cara jî em ê ne yanî ne tên çewsandin yan jî ku em ê şûnda venegerin. Belê. Baş e. Demekî ev proja Netewa Demokratîk ew alternatîvê Lozan e. Da ku Lozanek din li ser gelê herêmê û bi taybet li ser gelê Kurd dibare nebê. Baş e. Mixabin mijarekî gelekî berfireh e. Lê bi vê awayî em digirin dawiya xeleke xwe yê îro. Di dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê jew qedirbilind dikin. Îro bi me re bî mêvanê me yekemîn Birêz Mihemed Beyrem, berpirsê Partiya Sûriya Pêşerojê li Şehbayê. Birêz Mihemed gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Tavê mamoste gelek spas ji te û hemûyê hevalên bûyîn alîkar û ji temaşevanên me re hêja re. Belê. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê duyemîn Birêz Xelîl Reşo, ew jî berpirsê Partiya Koalîzyona Niştimanî ya Demokratîk a Sûriyê Şehbayê Birêz Xelîl gelek spas ji bo beşdarbûna we û nirxandinên we yê giranbiha. Em jî pir kêfxweş bîn bi hatina we û em jî sûr spas dikin. Belê. Belê temaşvanên me yê hêja bi rûmet, spasiya herî mezin ji bo we ye. Carek din Şoreşa nozdehê Tîrmehê hem li mêvanên xwe yê hêja û hem jî û li temaşvanên xwe yê hêja bi rûmet em pîroz dikin. Bi vî awayî em digihînin dawiya xeleka xwe yê îro. Em we spas dikin. Mala we ava ku heta vê keliyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xeleka îro li gorî dilê we bê. Ta mijar û xelekek din her bimînin di xêr û xweşiyê de.